Belê temaşevanên hêja niha berê xwe didim şirovekarê siyasî Ebdurehman Gelo wê li gel me be birêz dema te baş be. Dem baş ser çawa. Destpêkê de xwendina te ser dawîn pêşhateyên Efrîna Rojavayê Kurdistanê her wiha Idlibê. Ev şer û pevçûnên ku têne encamdan, têne rûdan, xwendina te jê re çi ye? Destpêkê divê em bînin bîra xwe û berî çend roja li li Kazaxistanê Astana bi domahî hat an jî em karin bêjin navê ew li gorî navê wê Nûr Sultan. Evana piştî feşela kongreyên Astana Yanî Astana tiştek tu encam nedan. Ev hêzên ku navê xwe dikin aliyên garantîdar di krîza Sûrî de Tirkiye, Îran û Rûsya ye. Evana tu encam nedan. Piştî feşela Astana wê me dî belkî êrîşên leşkerî çêbûn. Rûsya gelek deverên van mîlîşyatên leşkerî bombebaran kirin, wan jî êrîşî baregeha Himêmîn kirin. Li aliyê dîn li Til Rifat hêzên çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve Êrîşên hêzên Sûriya Demokrat kirin. Sûriya Demokrat yanî şer, ev şerane, ev tevdan hemû wekû encam, wekû netîce ji feşela Astana re tê. Yanî wilo tê xwendin. Yanî li em em dewriyat li ser mesela Idlibê Dewriyatê Rûsî, Tirkî bi hev re dimeşin û li gel wê jî Rûsya derdorê Idlibê bombebaran dike. Yanî li hev hatin û ne li hev hatin bi hev re bi hev re ji Astana derketin. Yanî Astana tu netîce neda û tu encam di navbera van aliya de pêk nehatin. Û ev şerên dawî, ev pirsgirêkên dawî ku di derdikevin wê ji encama nelihevhatina an feşela Kongrê Astana yanî rûniştina Astana ye. Baş e birêz, devera Til Rifat jî ku Tirkiye dixwaze wê deverê desteser bike, gelo çi giringiya wê ya îstratejî heye heta ku Tirkiye dixwaze wê deverê desteser bike? Mesela mesela cografya yanî berî niha jî belkî me anî ziman qonaxa şer qonaxa şer bi domahî hatiye di krîza Sûrî de. Niha em di qonaxa resmî sînorên demografî de ne. Her dewletekî her terefekî dixwaze çi piştî şerê li dijî terorê Her terefekî wek dibê dixwaze çi li ber xwe bixe, çi ji xwe re bibe. Yanî Tirkiye tektîkî dileyzê, Tirkiye di du meleba de dileyzê. Meleba Amerîkî de jî tektîkê dike û di meleba Rûsî de jî tektîkê dike. Lê Tirkiye wê nikaribe Tu berjewendiyan bi dest xwe bixî ku li gel meşrû'ê Îranî bî. Tirkiye giha vê qenaetê, erê te di tektîkê de li gel Rûsa û Îraniya tektîkê dikî ji bo dijberiya pirsgirêka Kurdî tenê. Yanî Tirkiye tenê di mesela dijberiya pirsgirêka gelê Kurd de yanî pirsgirêka Kurdî de Li aliyê Rûsyê lê Tirkiye berjewendiya wê ne li gel meşrû'ê Îranî û evana yanî her yekî dixwazin tiştekî li ber xwe bixin ji bo wek divê mewqeyê xwe xurt bikin, bihêz bikin, karibin bazara bikin yanî wek divê evana destkeftên destkeftên bazarkirinê ne li gel Amerîka yan li gel Rûsya. Tirkiye îro nikarîbû Îro Tirkiye nikarîbû Rûsya û rejîmê bi qanehkirin anî anî ne rejîmê em karin bêjin Tirkiye nikarîbû Îranê û Rûsya bisekinînê ji ber mesela Idlibê û Idlib tê bombebarankirin lê hed edna karê bêje wela ez dewriyatê muşterek û mesela Idlibê em ê tecîl bikin. Yanî ev hemû meselên li ser erdê heger li Til Rif'at bê meselên tektîkî ne ji bo ji bo rismê hudûdê demografiya nû piştî şerê tîrorê li Sûriya. Baş e mamoste bi hezaran ji derbederên Efrînê li devera Til Rifat û Şehabê hene. Gelo piştî ev encamdana şer û pevçûna navbera Tirkiye û çekdarên PYD'ê de wê çarenivîsa wan derbederan wê çi be li gorî nerîna te? Mesela derê mesela şer lêştikên lêştikên siyasî Yanî derîba wê her milet didê. Yanî penaberê yên miletên me yên penaber jî û yên li ser heta li ser axa xwe jî yanî tiştên hene mufaraqatin hene. Mufaraqatin hene gelekî zerar in. Yanî hacet nake yek siyasetê bizanê heta karibê tehlîl bikê. Yanî însanekî adî bibê bizanê çi mesele dibê. Yanî li li Çirmizê Cirmize sê li gel Qamişlo bi sedan bi sedan kom dibin û şerê şerê Qesedê dikin û şerê Kurda dikin û tehdîd dikin û zirta dikin û forta dikin û û li eynê li Qamişlo komcivînek çêdibe ya meclisê em bêjin sê deh şexs in pênc şexs in di malekî de çêdibe yanî rê lê digirin û wan binçav dikin tên girtin. Ev leyste gerek evana ne hacetî siyasetê ne yanî mesela derîba ew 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 şerê ku dibe li alîkî derîba wê milet didê ev hemû leystikên siyasî ne û ew etraf tu tu teref in tu teref nikarê bilêvê yan tevgerê bikê bêyî ku lêvegera wî destûrê nedê yanî lêvegera wî ya siyasî ya ku pê ve girêdayî destûrê nedê nebêjê yanî îro ez wekû wekû nêrîn ez girê didim bi van ehdasa Ez girê didim bi qonaxa ev uqûbatê ku li ser Heresewrî têne pêkhatin li deverê. Îro Heresewrî hemû edewatê xwe, hemû karê xwe dişixulîne, dilivîne û dixwaze ewraqa tevlî hev bike û Tirkiye bi xwe jî cuzek ji muamerê ye û ew hêzên ku nahêlin Kurd vegerin li ser axa xwe cuzek ji muamerê ne. Mixabin derîba mezin milet dide. Ew penaber wê bidin ew derîbe wek divê bi yanî kes nikare van kiryara van kiryaran bisekinînê ji ber xwe ji ber ew aliyên şirîk di muamelê de hemû bi hev re kar dikin heger terefê Îranî bê heger terefê Sûrî bê heger terefê rejîmê bê heger terefê mîlîşyata bê bi navên xwe yên rengereng. Baş e birêz, bêhtir 4 milyon welatiyên sivîl li Idlibê hene. Gelo ev welatî wê çawa werine parastin? Yan ew ê rola rêxistinên civaka navdewletî wê çi be? Yanî çi pêwîst e were kirin da ku ew welatî werine parastin? Tenê tenê mişkila wek dibê niha tu got Idlib. Idlib îro pirsgirêka Sûriyê navbera Rûsya û Îranê û rejîmê û Amerîka li Idlibê ye. Yanî mesela Idlibê ne meselek rehet tê fêmkirin. Yanî Idlib hemû etraf tê de kom dibin. Yanî irhab mutemesil bi Cebhet el-Nesra Ew bi navê xwe yê nû Ehrar Şam li Idlibê ne, Rûsya li Idlibê, rejîm li Idlibê, her yanî rîfê Idlibê ew menatiq hevdeh tewetur jê re dibêjin menatiqê kêmkirina dijberiyê. Idlib cuzek jê ye, yek parçeyê ji wê ji wê deverê. Ev mesela Idlibê ne meselek rehet e. Mesela Idlibê girêdayî ye Bi lihevkirin û lihevhatina van aliyan bi taybetî aliyên ku navê xwe dikin aliyên garantîdar, Tirk evana li hev nekirin, va li hev nekirin. Di baweriya min de wê wê Rûs Tirkiya nikarê heta bi dawî lingekî wê li gel Rûsya bê lingek li gel Amerîka bê yanî wexta Yanî wext hatiye ku Tirkiye mewqifê xwe zelal bike tu li vê alî yan li vê alî. Ew xwe ji yanî wek dibe bi tektîkî li her du aliya li her du mel'eba dileyzê lê ne heta talî karê bileyzê li her du mel'eba wê miletê Idlibê hinek derîbe bidê lê ez dibêjim wê wekû nêrîn ez dibêjim Amerîka wê piştgêrê Tirkiyê wê Ku nehêlê rejîm bikeve Tirkiyê de wê helekî ji mesela Cebhetu'l-Nusra re bîn. Helek wesetî wê bibîn çi wan derdixin wa wek mesela wextê ku DAIŞ ji Şamê derxistî ji sînorê Libnanê anîn Rojhilatê Sûriyê wê helek wilo ji mesela Idlibê derxin lê wê hinek derîbe miletê Idlibê bidê. Baş e mamoste li gorî nerîna te, li gorî xwendina te sînaryoya herî nêzîk ji bo roja Efrîna Rojavayê Kurdistanê di pêşerojê de yan di rojên bê de çi ye? Eger heye guhertin werine rûdan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê? Îro rewşa Efrînê tişta ku tê xwendin ber ve xerabiyê diçê, eva dîwara çêdikin Tirkiye. Tirkiye Tirkiye wekû teref eşkere li dijî proja netewî kurdî di rawestê di Efrînê de û em nikarin bêjin divê em bêjin bênên bîra xwe jî nêzîk rêxistina Ixwan el Mislimîn a wê bikeve lîsta tîrorê de. Yanî Tirkiye feşilî Tirkiye feşilî Wek terefekî dewlî ku îdîa dike inu ez dijî tîrorê me, Tirkiye feşilî ku li dijî tîrorê ye, Tirkiye tenê dijî wek dibê projeyê netewa kurdî ye, projeyê Kurdistanî ye, Tirkiye tenê îro vî şixulê dike. Wê ji me tê xwestin îro em Wekû mewqif li bihêz li dijî mewqifê Tirkiya bisekinin ji ber îro xetertirîn mewqifê Tirkiya ye di nava Efrînê de li dijî gelê Efrînê ev mumarasat yê ku li dijî miletê me li Efrînê dibin her roj dibin û ne bi hacetê ku em bînin bîra xwe li ser meselên yanî rojane dibin yanî bi pelge rojane ev mumarasat dibin Ev mumarasat neyê mîlîşyatan e, dîsa em ê dîsa bînin bîra xwe, ev mumarasat neyê mîlîşyatan e, ev mumarasat yê dewleta dagîrker a Tirkiyê ne. Tenê mîlîşyat edewat in pê şixulê xwe dike. Yanî xetertirîn, xetertirîn li ser, xetertirîn alî li ser Efrînê îro dagîrkirina Dewleta Tirkiye ji me wekû Kurd tê xwestin em helwistek zelal û bilind bibin êdî ji Tirkiye re bêjin êdî bes e û em ji îtîlafa wê ya ku li gel wê li gorî wê dimeşê em jî em jê re bêjin êdî nayê qebûlkirin bes e û heta terefên sereke yê di vê îtîlafê de jî Ixwan el Mislimîn in wê bikevin lîsta tîrorê. Yanî tu şixulê me û Tirkiye li gel hev nemaye heger mumaresatê Tirkî ev bin îro ji me tê xwestin ku mewqif zelal zelal bê li dijî mumaresatê dewleta Tirkiyê li Efrînê. Gelek spas Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî tu li gel me bû bi rêya Skype zor spas bo şiroveyên te.